Ji bernameya nîvendê dembaş temaşevanên hêja bi bernameyekê nû em li pêşberî wene. Di vê bernameya de jî em ê qala mijara konferansa jinan a rêveberiyên herêmî a demokratîk bike. Li Amedê dawiya heftê du rojan li ser hev konferans hat darxistin û di vê konferansê de bêtir peyamên bi çi rengî derketin pêş. Di heman demê de jî jin bi ahengeke çawa tevlî vê konferansê bû kîja mijar derketin pêş. Em ê bêtir li ser naveroka konferansê bisekinin. Mêvanên me ên vê bernamê jî hevşaredara Farqînê Sevîn Bîçicî û di heman demê de jî hevşaredara Karazê Roza Altındağ. Hûn bi xêr hatin. Berê Sevîm ez ji te dest pê bikim niha bi duruşma jin bi îradeya xwe dibin komîn em bi rêveberiyên herêmî civaka azad dihonin. Du roja li Amedê konferansa jinan a rêveberiyên herêmên demokratîk hat li darxistin. Hûn her du jî bi xwe di roja tevlî konferansê jî bûn. Em dixwazin di destpêkê de tu berê behsa wê atmosfera konferansê bike. Çi qas jin tevlî bûbûn, ji ku derê jin tevlî bûn, di heman demê de bêtir ew peyamên derket pêş tu çawa dinirxînin. Ez berê spas dikim ji bo gazîkirina we û peyva heqê peyvê we da me. Bi rastî konferansa me bi dawiya heftê çêbû lê belî berê wê jî gelek xebat li ser konferansê hat çêkirin. Em bêjim li navçiya navenda rêberberiyê xwe cihî civîna girt konferansa xwe yî navberê girt û vê konferansê jî pêkanî atmosfer pir girîng bû, rojev girîng bûn wekû jî zanin. Hem rojeva em bêjin a siyasî jî girîng bû û guhertin û gelek tişt jî hebû rojevê de. Di navbêna van rojevê girîng de konferans bi wetaya xwe bi giringî dest pê kir. Bi kelecakî jinayê de dest pê kir. Tevlîbûn jî em karin wisa bêjin wexta mero dibe rêberberiyê xwe cihî kemasîk wisa çê dibe tenê şaredarî tê bîra mero. Lê belê ev konferansa me tenê bi tevlîbûna hevşaredara ya da endamê meclîsê çê nebû. Bi tevlîbûna gelek saziyê jinê em bêjin û tevgera jinên azad hat darxistin. Ew jî dikare bêjin tevdîr û tifaka jinê jî destê xwe di piştevaniya bi hev re jî derket holê. Belê eyn wisa bû jî rojev jî ser wî hawî de em bêjin meşiya ewla xwe de. Medî yani navbêra de jî em bêjin nîqaşê guhat kirin jî piştî nîqaşa em nav hevdû jî em dihatin ber hevdû jî bi rastî hem ji aliyê em bêjin rexnedariyê de jî gelek tişt derket holê û ji hem aliyê got em hevdûr me fikr û ramanê xwe jî bi hevdûr par kir kelecakî pir mezin derket holê. Ew kelecan jî îro me anî vir ez bawer dikim hemû hevalê me jî duê kelecatê de ne. Nêzîka 268 kes delege bûn û wisa jî berdewam kir hera do jî dawiyê jî nîqaşê xwe ji derbas bûn. Belê. Di heman demê de jî yanî di konferansê de hinek xalên girîng jî elbet hebû. Ez dixwazim wana jî ji Roza bipirsim. Yani hem giringiya rola jinan a di rêveberiyên herêmî de çi ye? Di heman demê de jî bêtir ew mijarên ku derketin pêş. Naveroka konferansê hûn jî ji xwe tevlî konferansê bû tu jî hinekî qalib yani karibe behsa wisa xalên serekeyên derket pêş bike wê baş be. Destpêkê de ji ber ku we em kirin mêvanê xwe spasdariya xwe dikim. Weke bana min jî anî ziman rastî konferans encama xevatên me yên di sala bû. Em dikarin wisa dest pê bikin. Konferans bi rengîniya jinê bi hebûna jinê carkî din watekî bo xwedî watekî herî girîng. Ez dikarim wisa dest pê bikim. Xalê ku derketin pêş rewşa jinê, xizaniya jinê û jin îro di çi astê de ye an jî rol û rista
جنيا كود ناف ريفبريه خواجهيدا دركتم بيش تفه کنفرانسی دا تشتکی کو راستی کو مرف دکاره بنیوی خیز بکه و راست سر بسکنه جی روشا کنها کو مدایه پیشیا خواه آوا کرنا جواکه که دموکراتیک و رول و رستا جنه گرینگی رول و رستا جنه او درکت بیشی مجارک تنجی فهم کرد که جن افرینه یکو جواکه بواته تکه جنه یکو جواکه رنگینی تکه جنه لی ام لسر خواه سکنین که مگود حقا تنجی چقاس باره ما گرینگ و گرانه و ریا ما چقاس فکری و زلاله افجی درکت بولی امتکانو ویجی بویجی راست دو سالای که ام جی وک ریوبرین خواجهی نافچان ما پیویر گردیه وک هفت سروکاتی ما پیویر گردیه تشته کل ساهای هاتیه جیان کرن تشته بری هاتیه جیان کرن دملی جنده راست ام راست هاتنه یعنی جارکتن وک زلال درکت پیشیامه که هین خزانی و خزانی جنه بشکت اصلا گج بو بشکت ناجنه امنیت بینه ایکو جنه دختمینه ای جنه نچارده که امتکارن گلک ملاتا بکرن دست ملیتون و دیه تمام دمی دجی مره کاره بیج براستی جی او یعنی او رایدارین دولتی یعنی مجار غزانی اجنی وکی هگمونیا یکی جی وکی آلا وکی کنترل کرن اجنی جی بکارتینه لو ماشه مجار گرینگ و بطایبت کنفرانسی دجی هات نقاش کرن هات نقاش کرن و چار کتن جی درکت هولی او اکی شنبر جی درکت هولی راسته آتی دیا جی وقتا كنت بيجن حقا قلك تشتن ميجي مروف نا وك زايان دي نزيك تبم وك نا وك ناس نماكي نزيك جني تبم وك خوازا نزيك تبم وك آف نزيك تبم وك دارستان نزيك تبم هر مليدا نزيك تبم جن جباك بوين بخوية أو تميجي تمام كرنا هموت اشتيا جن از کارم وصابنیرم وصابیجم به کنفرانسی داشتی بریاره گلک گرینگ بریاره گلک خورد بریاره کو جویشون دا پیشیامه و بکه و دهامه به هز بکه درکتن هولی البته که وان تشتهمه اساس وان بریاره همه اساس بکرن به سر وان بریاره جی همه تف بکرن همه به هفدورا او تشتاکل پیشیامه هیان ها اصلا کریه نیشتی کو گاوه کی هری گاوه ماش پاویزم دبیامه به هفتورا وام آلوزیا جالزر بکن. Yani elbette o kalekedine girin şi ev encamên ku derketiye ew de li kolanan dibe ya li qadan ew îdî pratika wê giringê ew di nava civakê de çawa pratika wê derkev holê ew jî giring e dixwazim vê pirsê jî bikim ji sevîmê niha em dikarin rola rêveberiyên herêmî ya duwarê demokratîkbûnê de duwarê aştî û azadiyê de bi taybet jî civakîkirina aştî azadî û demokrasiyê em dikarin rola rêveberiyên herêmî di vî warî de em dikarin çawa binirxîne. Bi rastî azadî jî aşîtî jî gul herêmê çênebir yani ciyê cî çênebir çi qasî em bêjin di aliyê du cîhadê merkezî tê gotin çê bibijî ku civak li hevdû neyê civak hevdû qebûl nekir civak rêzê ji hevdû negire ew ê dîsê bingeh vala bimîne seba wilo giringiya wê pir zêde ye giringiya rêveberiyê herêmê temasî ego em bêjin ji aliyê lêxistina de alî saziyê de yek bi serê xwe kare temasî gel bike şaredarîn û rêveberin seba wilo jî û hatinin hilbijartin ez bêjim yani ji alî kesatê jî alî wî gelî de jî bi ewkî jî hatine hilbijartin û tu bibê nebe hêviya gel ji rêveberiyên herêmî jî heye aynû sa yani hêviya gel jî ne tenê em bêjin aliyê tenê bi çend ser çend xala de ji me heye
em bêjin ji aliyê gelek xaladı hêviye wan e min. Piranî jî xebatê xwe de ku me tiştê ku me dî wexta em naxwazin êdî pir tekevin wê mijarê lê belê tu bikineke dîrok wexta me rû tînî bîro xwe me rû dikeve wê mijarê dîroka Qayûmê bi rastî hişmendîkî pir qirêj di nav gel diçêkirî. Nav jin em bêjin dîsê ew hişmendiya baviksala ya da a dewletê xistiye holê. Arakî ew hişmendî di nav gel de piranî ew bûbû bi xêra em bêjin dîsî lêxistina me hereketa jinê. Lê bela ku ev 10 sala di şerê taybet hatibû meşandin û Qayûm hatibû avêtin temasa ku em karibin bi ger bikî qez bûbû. Em bên ji binî ditûne bû kêmasî çêdibe ama em bên gor têrbûn û tijebûn jî çêbûye ew jî nerast e. Bela ku ew qez bûbû nav gel dijî ana em bêjin gelek nîqaşê nexweşî tê meşandin û nêrtina jinê xwestin ku me anî astenkî bi hereketa jinê bi hevalê me yê ku vê pêşengê kirinin dixwazin dîsê paş dibixin gelek tişt wî havî dijî hatî meşandin sebewlo bi rastî rêveberiyê xwecihî jî û em bêjin herêmî jî di aliyê azadî û aşîtî û civaka demokratîk de ê guherî karib kar bi pêk bîne û li lêxistina amade bike û gel bîne ber hevdû ev xalin tenê serê xwe na bi alîkariya em bêjin gelek saziya em bêjin gelek pêşenga jî ama lê belê bela ku hêvî jî tê ser vê qadê divê wan hêviya jî em pêk bînin sebewlo rola wê pir giring e. Lê ji alî jinê rol dibe du car giring dibe çünkü jin bi rastî ez bawer dikim roza heval jî zane em jî gelek şaredariya jê dixwazin vê jî bêjim wexta ku em çûn qadê xwe em çûn ser şaredariya hûn jî zanin wexta Qayûm hatibû ewla xwe di lêxistinê jinê müdûriyetê jinê heme ya girtibû ya wek mero ew bike avêt bû pişt wexta em çû farkînê müdûriyeta jinê tune bû hebû lê yek jinekî bile navêtibûn ser Ya ji görevê. mêr tayin kirin Evet. û mêr dikin müdür yani bi rastî jî Aynen ew wisa işte mînakên wiha sosret jî em rûbirû man. jin nedahatim şaredariye. Mesela piştî ev 2 sala me veya fêm kir ku bi çûna em bêjin meclîsa me û dewka encama ev şaredariyê de me dî ku jin tên jin sala ewilî hejmar kat ana em bêjin ew hejmar zêde bû û îdî mêr jî daxwaziyê xwe ser hevalê jin dikin ew dixwazin veya di mînakî bidin ji bo ku rola me û misyona me derkeve holê mesela berê dahatin digotin ji bo teeziyê em kamyonê qum dixwazin an hatên dibêjin ki em ji bo teeziya cê jinê kamyonê qum dixwazin îdî ew jin hat bîra wan belkî mînakî biçûk tê xuya kirin lê ji bo me pir giring e yani îdî dîsê ew fikra jinê fikrandina jinê erê jin jî hene jiyanê de û jin bi xwe jiyane ew fikir jî bi herêmî em bêjin rêveberiyê herêmî dîsê derket holê sebewlo rol û misyona wê ji azadiyê jî û em bêjin wekeviyê de jî rolik pir giring li ser milê herêmiyê û aşîtî û azadî jî ew ê ji herêmiyê dest pê bike heya ji hor ew ê dewam bike. Belê yani bi rastî jî wexta min lê di warê demokrasî aştî û azadiyê de ew rêveberiyên herêmî xwedî rol û misyoneke giring lê em vê xala giring jî ji bîr nekin ez dixwazim veya ji roza bipirsim meqala demokrasî azadî û aştiyê kir lê belê li vir em qala hevserokatiyê nekevî bi rastî kêm bimînin em dikarin bêjin yani hevserokatî jî bi rastî jî li ser esasên aştî azadî û demokrasiyê hatiye avakirin di rêveberiyên herêmî de. Meriv dikare wisa pêna sebeke. Rastî bingeha xwe de jî ji xwe wisane. Ev serokatî temsîliyet de ye. Aslında temsîliyetekê her du aliya ku bi hevdûra meşandine, hevbariye, komîn bûyîn bi xwe ye jî aslında meriv dikare wisa lê binêre. Ev serokatî belkî cara yekem me dest pê kir, di rêveberiyê xwe cihî de me dest pê kir. Yani elbette milli siyasi partiye de jî ev hebû. 2014 û heyanê 2024an
alî gel da bersivekî herî xurt jî girt. Dazkirina îrada jinê divirda derkete ortê, temsîliyeta jinê derkete ortê, hebûna jinê derkete ortê, indî jin jî nasnameyeke ve dikare xwe bi rê ve. Ev derkete holê. Niha belkî em ez dikarim wisa jî bibêjim ku îro modela hevserokatiyê bersiva xwe li gelek ciyan jî dîtiye. Yani gelek ciyan jî ev bersiv dîtiye. Hatta carinan mêvanê me ji derve tên wexta ku em behsa hevserokatiyê dikin ya jî em bêjin li ser maseyên me, li ser em bêjin odê ya wexta hevserokatî dibînin bi rastî jî kêfxweş dibin yani. Kêfxweş jî dibin. Em dikar bêjin rastiyekî hevpariyê jî derdixe ortê. Em dikar bêjin têkoşînek li dijî zayên jî yani. Bêguma. Belê. Meriv dikare wisa bibêje. Belê. Di heman demê de jî tedî me behsa ew ê kir. Têkoşîna li hemberî zayên jî kir û bi rastî jî di konferansê de yani elbet ew xala têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê jî derket olê û xaleke girîng ya li dijî em bêjin zayên jî ez dixwazim vê mînakê bidim di konferansê de jî behsa wê hat kirin yani ew Rahmî Qoç li hemberî jinên Kurd yani bêrêzdariyek mezin kiri di şexsê jinên Kurd de aslê xwe de li hemû jinan bêrêzdariyek kiri. Yani lêborînek xwest lêberê lêborîna wî ji kiryarê wî em bêjin xirabtir bû. Wexta lêborîn xwest jî navê jinên Kurd nexist em bêjin devê xwe lêbelê wexta heqaret kir navê jinên Kurd bi taybet. Anî ziman sevim tu dixwaz derbarê vê yekê dibêjî çi bi taybet berteka jinan di konferansê de li hemberî Rahmî Qoç û wî zimanê wî zayên û dijminatiyê bi çi rengî bû? Bi rastî şermezarkirinek mezin derket olê ez jî ji vir de şermezar dikim. Hişmendiyê wanî baviksala derdê olê û bi rastî wexta merol malbata em bêjin Qoç dinere hişmendiya piranî a baviksala û a davnênokê dibin ya milliyetçîlik. Bi rastî bi wan jî dest pê kiriye li aliyê Tirkiyê. Xwestinin em bêjin hemû tiştê Tirkiyê di destê xwe bigirin serkeftinê Tirkiye em bêjin aliyê aboriyê de sebawî jî bê lîsana kirin yani xwe wî hawî danî jiyan kirin. Wisa wexta ku hinek lêxistin ya da hinek kesinik gel gul hemberî wan derdkeve olê dixwazin bi nîqaşên nexweş em bêjin bi qebatê xwe yê nexweş wana ji holê hêlînin. Çünkü baweriyê bi hişmendiya xwe yê zulmê tînin û baweriyê bi hişmendiya xwe yê aborî tînin. Lêbelê ez bar dikim ew jî zanin bi salayê jinên Kurd jî gelê Kurd jî ne ji aliyê aboriyê de polîtikayê guhatî sermeşandin qebûl kiriye û çok daniye û ne ji navpê vê jî çok datîne. Yani vêya ew jî zanin rastiya vê mesele ew jî zanin. Jinê Kurd ji Rojava jî naz dikin, jinê Kurd ji Başûr naz dikin, jinê Kurd ji Rojhilat em bêjin heya Ewropa jî ê wek Rahmî Qoç û Rahmî Qoç bi hemû aslında jinê Kurd naz dikin. Vê tekoşîna jinê Kurd bela ku ciyê wan jî dihejîne, aboriya wan jî dihejîne, gel hişyar dibe. Sebawî ev peyvê nexweş bi navbêroka serpeyva wî dibe henek mewkiriye tê gotin. Rastî armanc ne tenê henekeke em zanin veya ne tenê em bêjin jinê Kurdî tekoşîna Kurdayî. Armanca ku qala Kurda dike tekoşîna Kurdayî û wek dawiya te jî got lêborînkî dixwaze lêborîna xwe de dulur dibe Kurd ama dulur nabe ez jinê Kurd lêborîna xwe dixwazim ez jina dixwazim. Belê jin ew çawa veya qebûl bikin got tu peyvik Türkayê dixwazim vê bêjim ji bo ku ew jî fêm bikin dibe ku ev deng her wan dibêjin ya özrü qebatinden beter. Yani tu özür dixwaze özrê te ji qebeheta te zêdetir e. Rastî özra wî nayet qebûl kirin ez bawer dikim ne tenê wîcdanê jinê Kurd û gelê Kurd li hemû wîcdanat nayet qebûl kirin bersivik herî giring jî derket holê. Ser medyaya dijital bi rastî ji ber te gelek hat nîşandan û heta
gelek kesî ku em malê wan boykot bikin. Belê, Malê Koç yani. rastı divê mero bersivekî Ew got jî ew jî bersivekê jêfêm di ji dikin. wî zimanî yani. Aynen öyle çünkü bersiva gu mero biduva birasti divê bersiva gu hin jî jê bêtir fêm bikin. Yani ew bangewazî bi me ez kesayetî fikra xwe dibêjim cîdê yani. Tu ser aboriyê de di pişta vî van gelat te vê aboriyê zêde kir Hatta hinek ji kargehan jê tedê Aîdê Koç'a hinek Kurd bawayekî komî jî îstifa kir bu ev jî ew jî projeyê. hişmendiya komînê derdixole bi rastî. Yani komîn tenê ne em bêjin ba hevdû kar kirine hişmendiya herî mezin û komî. Îro ew hevalê gu ji îstifa xwe dan û ji ber derketin tu bawer bik hişmendiya komîna herî mezin pêkanî. Divê mero ez bejna xwe jî ber wan titewînim bi rastî ji ber wê hişmendiya wan fikra wan kesî wê pêşengê jî nekir hevdûr bûn yek û îstifa xwe dan bertekek dan. Gotin em ji aliyê aboriyê de jî hûn çi qasî ser me bin jî em bi awe nakin û hûn nikarin ew ka jinê Kurd bikin yani. Rastî dîsî şermezar dikim nayê qebûl kirin lê belê divê tenê jinê Kurd bersiva xwe da gelê Kurd jî da lê belê divê hemû jin bersivê bidin wek dawiya belkî niza Sûrî ew te tenê pirsê te de tu nebin wek dawiya gu çi hat serê Kurda bêdengbûnkî çêbû îro em dibînin çê dibe îro gu jinê Kurd bê hedef sibê dust be wê jinê gelê de jî bê hedef sebalo dibe dengik bi jina de derkevole. Belê yani dengekî em bêjin hevpar hem bi rastî ji wextan mere li jiyana însanên wekî Rahmî Koç di nêre gelek di jiyana wan taybet gelek em bêjin tiştê sosret jî qewimî ye. Qala wan nak lê belê ji bo we eybikê xwe veşêr jî êrişî jinên Kurd dike lê belê elbet jinên Kurd jî bersiva vê yekê da. Roza sevîmê hinekî behsa polîtîkayên qeyûman kir lê ez dixwazim ji te jî bipirsim. Yani em dikarin bêjin qeyûm dîsa biryara mutlaq butlana ku ser CHP hatayîn êrişeke li dijî rêveberiyên herêmî yên demokratîk yani em dikarin bêjin ev di eslê xwe de hişmendiyek hevpar û êrişek li dijî demokrasiyê. Böyle heval sevinci aynı zaman tam ciye o dihiştim o ezel vere despe bikin. Mele hişmendiye da zihniyeteki nenaskırına iradeye. Yani ez bu saledenerim. Adı diye bahsa taribatın kayma hevalamıcı aynı zaman. Minakta ko legelek şaredariyan karkerejin tinevo müdüriyeta jinetinevo. Ya jî ku müdüriyeta jinê hevû jî ev müdüriyet jî ji alî zilama ve ji hevalî alî mêra da wek müdür tayin kiribûn lê ew müdüriyet jî nedhatin bikaranîn yek ji wan navçe jî navçe ku na ez hev şaredariya wê lê dikim aynî van tişta jî me jiyan kiribû yani ev zihniyet dîsa dixwaze li serê kar wê îradê naz neke û êrişê xwe yên bi vî rengî dîsa bike مرف دکاره و سپی هشمندی راست نینه هشمندیه که اینه ناس کرنا ایراده دخوازن دی سابینن سرکار لتشتکی که به قبول کرن جنینه چون ما تحریبات کل سهای دانه جیان کرن بتایبت جی اف تحریبات کل سر جنه دانه جیان کرن مدیتنا ام هیجاجی تبینن yani. Belê. Bi rastî û gotinek rêberê gelê tiştekî din jî kerem bike. bêjim ez jî ew peyva ew nêzîkatiya ew hişmendiya Rahmî Koç şermezar dikim belkî navê jina Kurd di wêre de derbasbiya ama di kesayetiya jina Kurda ev heqaretî li hemû jina biye wek hevala min jî got îro jina Kurd dibin navê henekê de heqaretî lê hat vekirin ew zihniyetek ku bi salan e bi kapîtalîzmê xwe de ne jiyan kirin û tesîr li civakê kirine ew ê sivê zimandirê jiyê gelek jina bikin tu jinekî di vî milî de bêdeng nemîne tenê ne bi jinê bi sînor kirin hemû civak hemû gelek vî milî de bêdeng nemîne bertekê xwe nîşan bide çünkü nêzîkatîkî ku bê qebûl kirinî ne. Belê. Bi rastî dedî me behsa rola şaredariya kir ew gotineke rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan hebe ez dixwazim wê bînim ziman
Dibêje şaredarî tevgera guhertina cîhanê ye. Yani bi rastî ji wexta em li şaredariyan dinêre û hêzek wê ya guhertinê heye. Lê mesela rêberê gelê Kurd ne tenê dwarê herêmî lê dwarê cîhanî de jî nirxandiye. Dibêje tevgereke guhertina cîhanî yanî dibi sedema guhertinên gelekî girîng tu bi taybet vêya çawa dinirxîne. Guhartin ji xwe de ciyê xwe de dest pê dike û berfireh dibe. Giringiya rêveberiyê xwecihî jî divir de tam dikeve. Rol û misyona rêveberiyên xwecihî de xwecihî jî divir de dikeve devrê. Yani wek rêveberiyên xwecihî tenê em milekî da nêzik nebin. Yani em bêjin nekarê rêveberiyên xwecî wek şaredarê ez bibêjim ne seravayî bine avayî û rê û vesaire nînin yani. Belê rast e alana xizmetê ye ama milê xizmetê de bi sînorbûyîn nîne yani. Milê jin da, milê ciwan da, milê zarok da, milê civakbûyînê da rol û rista rêveberiyên xwecihî girîng e û em wisa jî nêzik dibin. Tenê pêwîstiya ya ihtiyaciya gel bi rê û bi avê û bin elbettekî vana tiştê ku bidin, xizmeta ku bidin gelevana ji xwe bên kirin ama li dijî wan jî tiştê ku gel dixwaze heye me behsa avakirina civakek demokratîk kir. Wisa nîne. Di vê de jî rolê herê girîng dikeve ser milê me. Rastî wek ku tu ji her milî da bivî bersiv, tu her milî da pirsgirêka bikar vî çareser bikî ve çaqê tu civakê jî diguherînî. Belkî hînkî xwestekê civakê em bêjin xwestekê gel bi sînorin ev jî mafdarin yani. Belkî bi salana ji wan re hênek diş nebirine, belkî pirsek yani daxwazê wan ê sereke hênek diş dibin ama wexta ku tu rast nêzik vî dibin geha xwe de hênek daxwazê din jî derdikeve holî. Yekeyek temas kirin, yekeyek hevdîtin, yekeyek civînên gelgirtin, daxwazê xelkê godar kirin ya jî xizmeta ku rêveberiyên xwecihî dikin bi ger re parve kirin, biryar bi ger ragirtin, vana esas in. Wexta ku em van tiştê ku me kirine pêşiya xwe em pêk bînin, ji xwe jî guhartina civakê ew ê pêk bê. Belê. Rastî mijareke dinê a girîng ji xwe a ku di konferansê de hat nîqaşkirin ew komînalîbûn bû. Ez dixwazim ji Sevîn Biçicî bipirsim bêtir peyama jinan di konferansê dwarê komînalbûnê de bi çi rengî bû? Girîngî û taybetmendiya komînalbûnê ya di rêveberiyên herêmî de dikare hinekî ser bisekinin. Bi rastî encama konferansê de jî gelek hat bin du nîqaşa de hat bin ew kêde. Ez war dikim îro ew bi çapemeniyê jî bê parvekirin ji alî komîna û em bêjin avakirina wan. Bi rastî gelê Kurd wek Birêz Öcalan got dibêjiya di çanda Kurda de komîn hey. Yani kom zaten bi gotina xwe bi Kurdî tê. Werin bahevdû. Yani gotin hişmendiya wê peyvê hatina ber hevdûyê. Bi rastî ana jî berî vê pirsê me mînak daya îro got hevdû çend kestên ber hevdû belkî hevdû nepirsînin hevdû negeriyanî jî ama hişmendî ki hevdû jiyan kirine û îstîfa xwe dane. Aslında komîn wek ne wek hevdû fikrandin bijî wexta ku mero bê nîqaşê mero nîqaşê karibib hevdûr biku Almanckî ama derxolê ew fikir ji hemû kesa re wek hevdû bê qebûl kirin. Yani feyda wê ji hemû kesa re bi ji jina re bi zaroka re bi em bêjin ji dara re bi ji ewkê zîndî re bi yani hemû tiştê ku li ser civak ya da ser jiyan dikin ji bo wan ew dibe yani çi em bêjin dîrok ewka ku bêstendin qerara ku bêstendin wek hev be komîn wisa fikrandina bi hevdûrê ye û em bêjin kar û xebatên ku bi hevdûr bê kirine hişmendiya kolektif em jê bêjin
komün ev rastî em jî carna Kar ve siyaseteke kolektif jî heman demede. siyasetek kolektif wek hev serokatî jî em bêjin wîsayê hev şeretdarî jî wîsayê û meclis jî wîsayê em gelek ciya mesela ser şeredarî ez karim vê bêjim tenê bi hev şeredara nemeşe bi şaredariyê dijî me lêxistinê dijî me bi tenê şaredar kî bikartînin li ba me hevşeredarî jeyî lêbelê me koordînasyonê xwe jî ava kirî ew jî komûnike û gelek biryarê gelek ew jî berê dwê koordînasyonê tê nîqaşkirin tê qebûlkirin û dûr tê em dikin holê em dikin jiyanê bi tenê du hevseroka jî nameşe aslında komün ev e axaftina bi hevdûre kar û xebatê bi hevdûre û hîşmendiya bi hevdûre divê tu berê wê nîqaşê bike sebalo ji bo jina pir girîng bû bi rastî pir jî nîqaş hat ser ev pêşiya me 2 salê pêşiya me hem ji bo civaka demokratîk jî divê mero komûnê xwe ava bike û hem jî ji bo em bêjin pêşengiya jinê jî ku em dikin û ji bo azadiya jinê ji bo azadiya ziman ji bo azadiya çandê divê mero komûnê xwe ava bike mezin bike komûnê wisa em bêjin hundirê wê vala tenê ser aboriyê dijî ya da ser na em herin bi gelarê bi jinarê em gelarê tenê gelê Kurd jî nav de çünkü Kurdistanê gelek gelê dijî dijîn divê mero wan jî tevlîvan komûna bike em ê jiyankî bi hevdûr ew bike zaten got serokatî gotî demokratîk civaka demokratîk tenê em bêjin serî de gelê Kurd lêbelê gelê dijî xistî nav çünkü azadî bi tenê bi gelkî çê nabe hemû gel dibe ku azad bibe hemû ziman hemû çand azad bibe ku jiyanik wek hev jiyanik hevpar jiyanik azad bimeşe Yani divê derbarê de rêberê gelê Kurd dibêje bi rastî ji wexta merel dîroka têkoşîna jinên Kurd binêre di bingehê de komînalbûn heyo ev yek jî pêşengiya jinê pêşketî. Yani bi rastî rêberê gelê Kurd me bî havî dî şiyar dike dibêjî ki hûn vegerin dîroka xwe zaten wê nêzane bingê komînalîte çi ye Yani merel hewcedariya em bêjin ew qasî teorî ew qasî ew tune em jiyana dîroka gelê Kurd binerin gupsala em bêjin wek sernavê aşîreta sernavê malbata hatinin berhevdû jin hatinin berhevdû gelek tişta em bêjin li gunda li zikaka mehella bi hevdûr kirinin bi hevdûr çêkinin bi hevdûr xwarinin li hevdû par vekinin komün yani komünetiya herî mezine rêberê gelê Kurd wek em dibêjin me hişyar kir gokî jiyana Kurda vî havî hatiye îro jiyana Kurda em bêjin ser bi destê serdesta xwestî bêxera kirin lêbelê îro ku hîn jî ser ew qasî zulüm ew qasî em bêjin Qirimê de hîn jin jî jinê Kurd jî û Kurd jî ku hem çanda xwe hem zimanê xwe xwedî derketî bê hişmendiya komûnê ew bûye hatî jiyan kirin sebabilo divê mero dîroka xwe zanibe û em bêjin a îro jî yani rojeva îro jî mero kare dîrok û îro û sibê çawa bile hevdû bîne berhevdû û jiyanê bî havî bi ser bixe yani ez dixwazim vê jî bêjim wexta ku mero dibe dîrok navî havî em dev hemû tiştê ku îro derketî holê berdin herin li derkê rûnên em bên em bi xwe bixwayîşte komîna na em di jiyanê de em divê di jiyanê dijî çapemenî heye telefonê gelek tiştenin em karin vêya bi hevdûr çawa par vekin û bi hevdûr çawa bi kar bînin Belê a girîng ew Kararê gelek girîng jî hat ew kirin ev 2 sala de xebatê me jinê wek şaredarî jî wek rêberberiyê xwecihî jî ew ê ser komûna bimeşe zaten rojev jî wê dixwaze yani dîrok jî wê dixwaze rojev jî wê dixwaze civak jî wê dixwaze belê. Yani bi rastî jî du xalên girîng ê konferansê jî yek jî ew zêdebûna meclisên jinan belavbûna wê dîsa avakirina kooperatîfan û têkoşîna li dijî em bêjin têkoşîna hevpariya li dijî tundiya li ser jinê bû roza tu van mijarana çawa dinirxînî gelo Mijarê herê girîngin û mijarê ku rastî ji alê civakê de pêwîstî pê hene ev mijarin yani
مجرد املید نرن بسالانه و که واس سویم گوت کو مرفج دیرو که خود دست ببکه هیان ایرو دیرو که خو بخواه کو دیرو که خو بزانوی تو خواجی نستکی بزانی کو تشکیل دست بکری تشکیل قطعه لده دیسا جکیل دست ببکی اوه او مجاره کو مکریه پیشیا خو لگور احتیاجین جواکی ما سریدا جی بحث کرو بسا خزانتیاجنه کردم بسا استنگیل پیشیاجنه کرو او هموجي بنجاها خواتا أفهي يعني جبركو أفتش هايان هانياتنا جيان كرن ياجي بيك نهاتنا كرن كو أف ديوارون ست لبيشيا جواكي لبيش بتايبتشي لبيشيا جني هاتنا داناندا أمجي تبيجن وك هواز سيفيم قوتيا أمجي للسرفي أساسي بريار قلت كو أمي دو كومينو كوباراتيف هذا دست بيبكن نتني أم بيجن كملي غابوري دا يعني أم دكارن كوميني تندرستي آوا كن كوميني زاروكان آوا بين كرن كومينين جوانا بين آوا كرن كومينين بروجا بين آوا كرن كومينين تكنيكي بين آوا كرن أنا بخواجي هفتو تمام دكن دفنبر سفجي جبر ویجی اف بریاری هاتن گرتن گلک بریاری گرینگن او اف بریاری گله بین اساس گرتن او وکلی و بریه خواجیجی اف اساس دکرن لسروی اساس جی امی کارو خواته خواب مشینن او تفجی بگر يعني تدل فرق غزانية جنان وكذا أرزان يعني براستيجي كذا جنان وكي كذا أرزان تدي تنا ديسان بله. بيجن غزانية جنيه براستيجي يعني دبس هذا ما كركرنا تنديجي يعني متقارن بيجن كوبراتيف مجلس جنان قومين alternatif ekele diji غزانية جنيه بله و كذا ديتنا كذا أرزانة بله حيان ها جن وك كذا نديتي دهات ناس كرني يعني إزدتر كده دا إكزدتر أمك دا جنبو لبس كتاوي ندهاتيتن جبر چبو يعني وك وظيفة كده نفهم بيشي تجني كارتا ويايا لي أو كذا كنت تدريجي نايديت جبر ويجي گرینگیا مجلسا و گرینگیا کوپراتیف بوینه گرینگیا کومینان لوردا derdi kevaoli. Aslında bana dibingeha xwata jî naskirina îrada jineyê, naskirina keda jineyê, derketina keda jineyê aslında. Meriv dikare wisa jî binêre. Ez tiştekî din jî bibêjim. Belki zêdetirîn em li navendê rastnayên lê navçeyên kirsalê vana pir pir em divînin. Gelek derdikevin pêşiya me. Her milî da zor û zehmet yê dikişîne demdem tundiyê jî dibîne ji ber ku me besa xizaniyê kiribûye min carek din jî anî bû ziman yê ku pêşiya wê digire rastî aborî ye. Rastî xizantî ye. بله يعني برده البت او پیام جنین گرتی جی گرینگ باز خوازم تنه وسا چند هفوکا جوی جی بخوینم بری داویا برنامه جنین گرتین مینا عایشه گوکان لیلا güven Zeynep Karaman و گرتین گرتیگه سینجانی جی پیامک konferansı şandı bu گوتو قرکرنا جنه تالان کرنا خوازای و هر جوره تحکم بزیده بونه بردوام دکه و همان دمیدجی ایرو ام جن بسر وقت بوند خباتا وگر آل کودین خوین دیروکی دانه. جبر و چنده جی گوتی ام ریوبرین حرمی این کو هشمندی ام مرسارالی جبو برجواندی ام پارتی مالباتی کسانه و گهرت بو قادن رانتی به هشیجنی و لباگل dikişinin ser asliwan ê heqîqî yanî divirde peyaman bêjin têkoşîna li dijî de heman demê de jî wê hişmendiya baviksalarî jî dayê min xwest ez vê peyamê jî parve bikim. Em jî hatin dawiya bernameya xwe em gotinê te yê herî dawî jî bigirin. Meş komîna
dest pê kir û o hevserokatî û o giringiya rêveberiyên xwe cihî û rol û rista wan û o proje ku dane pêşiya xwe me dest pê kir. Rastî jî hemû rastiya vê civakî ne. Wana jî rastiya vê civakî ne. Keta salan e. Îro ku gelek destkeftî hevin ku em bi wan destkeftiya esas dikirin û ser wan destkeftiya em tev digerin. Ev keta salan e. Ev ket û emeka salan e gelek jî bedel hatin dayandin ji bo ku wek hevserokatî, wek em bêjin meclîsên jinê, wek îrada naskirina îrada jinê, wek temsîliyeta jinê yekî ji orda neda jinê. Ya ji esman da ji jinê re net ji ber vê jinê gelek tekoşînê giran dan, gelek bedenê giran dan û îro hatin vê astê. Ez wek gotina xwe ya dawî jî bibêjim wê guhartina civakê avakirina civakek demokratîk ew ê bi dengê jinê, bi pêşengtiya jinê, bi rengê jinê ew ê bi wate bive û ew ê bersiv bivîne. Ez dikarim gelek spas. ez dîsajim mala dava ku te em kirin mêvanê xwe û dengê me gihand bi taybet jina û ekme temeşe. Em jî gelek spas dikin. Sevim em gotinê te jî bi kurtasiyên dawiyê bigirin. Ez jî spas dikim. Bi rastî me rexnedarî jî da ev 2 salê ku çûyî konferansê de kêmasiyê xwe jî me dî û ji nav bêvê me çi bikin em karin bi ewka we jî bangawaziyê jinê bikin. Şaredariyê me hene jin karin xwe bikînin me dibe ku qeweta me ku em xwe bikînin hemû jina tune bi lê belê biraz zanibin ku em li ba wan in. Em dixwazin ew jî li ba me bin. Em bi hevdûr kar bikin, em bi hevdûr şaredariya bi rêve bibin. Bi tenê serê xwe bi çend kesa jiyan nameşe. Divê civak bê ber hevdû ve em gelek rexnedariyê xwe jî karşî ve dedim berê jinên Kurd û gelê Kurd kêmasî çêbûnin ev 2 sala de asta ku me dixwaz em nehatine lê ji nav pêve em wê biryarê didin konferansê dije ev biryar derket em ê kar û xebatê xwe gor civaka demokratîk pêk bînin gor azadiya jinê em pêk bînin em bawer dikin em ê kevirê rêkî xweş vekin ku spê du spê hevalê me yê gubêniya da jiyana gubê dikare bi wê rêyê de bimeşe em dixwazin em vê rêyê bi hevdûr çêkin bi hevdûr vekin û bi hevdûr bimeşin sebawilo em dibêjin jin heme em lêviya wan in em li keleka wan in bila jî bên keleka me em destê hevdûr bigirin jin bi hevdûr hêzin bi hevdûr karin bi ser bikevin bi hevdûr karin vê hişmendiya baviksala bişkînin wek felsefa xwe em dibêjin jin jiyan azadî werin em azadiya xwe bi hevdûr pêk bînin. Gelek spas bo gazîkirina Em jî gelek spas dikin kedawe sağ bin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî me behsa konferansa jinê ya rêveberiyên herêmî kire ku dawiya heftê du roja li ser hev li Amedê hat li darxistin. Me bal bir ser naveroka konferansê çi peyam derketin pêş jin li ser çi mijaran axivî û çi encam derket pêş em ser vê yekê sekinîn. Berên bernameya xwe bi dawî bikin em jî dibêjin em li dijî gotinên Rahmî Koç ên zayenperest ên ku li jinên Kurd kir em li dijî van gotina dibêjin ew ê jinên Kurd her tim bi awayekî serbilindî têkoşîna xwe ya li hemberî wê zayenperestê bidomînin û em van gotinên zayenperest jî wekî jinên Kurd tu carî qebûl nakin û di şexsê jinên Kurd de ev gotin li hemberî hemû jinan hatiye kirin. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.